Mêrna Şukrî, keçeke ji Qamişlo ye, 30 salî ye, rojê 10 saetan kar dike, bi 500,000 dînarên Iraqî, yanî nêzikî 320 dolarên Amerîkî, lê tiştek jê re namîne. Çima? Hemû dibe mesref. Meselen, kiriya malê bi tenê her meh mecbûr e 350,000 dînarên Iraqî bide. Tenê kirê. Ne xwarin, ne vexwarin, ne kinc, ne çûn, ne hatin, xanime, ne makyaj meselen, ne kehrebe, ne av. Ev tenê kiriya malê ye, ji xwe re hesab bikin. Eger ji wan peran kiriya malê biçe, tiştek di berîka wê xanimê de namîne. Ji bo ku malbatê xwedî bike jî neçar bûye kar bike. Pereyên ku ji karê xwe distîne jî tenê dikare min got xwe pê xwedî bike. Tiştek ji xwediyên kar re girîng e bêjim bêguman. Hinekî rewşa wan kesan li ber çavan bigirin ku rewşa wan ya maddî xerab e. Meselen hinekî ji kerema xwe re maaşê wan zêde bikin ji bo ku bikaribin hem ji dilê xwe bi dilê xwe kar bikin hem jî bikaribin jiyana xwe xweş bikin. Ji 30 salên jiyê xwe mawê 8 sala ye karê pilêtfiroşiyê diket li sînemayeka molekê li Duhokê. Xelka Qamişlo ye. 2013 hatine Herêma Kurdistanê. Ji ber kawdanên şerî li Rojavayê Kurdistanê xwendin hêla ye. Neçar e bo peydakirina debara jiyana malbata xwe rojê 10 demjimêran kar biket. Dewama min 10 saet in, saet yekê nîvro heta saet 11 ratibê min jî 500,000 e û min pênc xişkê heyîn du bira û me îcara heye 350,000 e ama dewama min dirêj e bes ez mecbûr im şûl kem. Delal jî yek ji kirêkarên jin e di nava xwaringehekê de li moleka Duhokê kar diket. Hêşta di bin jiyê 18 salî de ye. Neçar e nêzîkî 11 demjimêran kar biket bi 18,000 dînaran di rojê de. Ez ke wek keça êzdî li vêrê met'emê şol dikem. Her spêdê 11 heta 12 xilas bim, 11 saeta şol dikem. Û yomiya min jî her roj 18,000 in. Û heftû pênc a dema refê û ya dî jî dema malê. Yasa em hêj yasa kara heftê wê ya. Karkirin bi maweyeke dirêj bi pareyekê kêm derve yasayê ye. Eger hat demjimêrên zêde bo kirêkarî nehatine hejmartin. Belê di jîwarî de kirêkarî ew cesaret nîne bergiriya mafê xwe biket ji ber destdana karê xwe. Ev serpêça yasa ye ku ji wextekê zêde kar kir tu parekê kêm. Çunku me rênmayê teyîn Wezareta Karbarê Komelayetî sala çûyî sala 2022 li heftî heyva du rênma derketîne ku demjimêrê karî ji 2500 dînara kêmtir nebin û mangane jî ji 350,000 kêmtir nebin û ev rênma ne. Li gor amarên Sendîka Kirêkarên Duhokê 115,000 kirêkar bi hemî cûrên xwe ve bi aware û penaber ve li Duhokê hene. 13 sedê ji wana afretên xwecihên Duhokê ne û 20 sedê jinên aware û penaber in. Li gor amarên Sendîka Kirêkarên Kurdistanê liqê Duhokê, rêja karkirina jinan yên aware û penaber zêdetir e ji wan jinên xwecihên parêzgeha Duhokê. Eger vê çendê jî vedigerînin ku ew karesat û nexweşiyên dîtîn welê kirîne, maweyekê dirêj bi pareyekê kêm kar bikin. Huner Reşîd, Rûdaw, Duhok.